Niha kesin hene demê diaxivin, demê deyn dikin, gotina nizanin ji hevde derxînin. Yanê ez nemûnakê bidim we li ser çi ez deyn dikim niha. Demê kesnê me şehîd dibin ji bo welat, ji bo gotinên rast, ji bo rastiyê can didin, ji bo welat can didin, ji bo gel can didin, ji bo gotinê rast can didin, em nav li wê kesna dikin şehîd. Em nav li wan dikin hevna şehîd in. Erê. Lê ê dijmin, demê ji dijmina dimirin, tên kuştin, em wan re nabin şehîd. Em wan re bên kuştî ne hewna. Lê em nav li ê xwe dikin şehîd. Erê, ev gotin ji bo çi ye? Ji ber ku îro li Silêmaniyê êrîşek hat ser rojnamevanên Kurd û di encamê de di rojnamevan şehîd bîn. Û dîvro ez rast kanalek Kurdî hatim li ser Facebookê li ser rûpelê xwe nivîsandine ku êrîşek li Silêmaniyê çêbûye û di wê encamê de di du kuştî ne, yanî di du hatine kuştin. Erê we bala xwe daye yanê bi ê me re dibên kuştî. Yanî nizanin bêjin şehîd. Ew gotina şaş e. Çênabe ku tu ji kesnê me re ê ji bo Kurd û Kurdistanê can didin, ji bo welat, ji bo gotinên rast can didin, nav li wan tê dayîn şehîd. Çênabe tu ji wana re bê kuştî. Erê, îcar vê yekê ber çava re bibe. Hoj vê gotina hebe ê me şehîd in û ê neyara kuştî ne.